ji bo şermezarkirina rêkeftina Sykes-Picot di roja sedsaliya wê de Encûmena Niştîmanî Kurd li Sûriyê Enekesê amadekariyên xwe ji bo roja çardehê Gulanê dike. Em ji bo dawîkirina sedsaliya rêkeftina Sykes-Picot neşata tenkarin hinin li Ewropa komîtek heye. Em jî wek Nûneratiya Kurdistanê a Encûmenê Niştîmanî Kurdî me li vê de civatek kir, me komîtek çêkiriye. Em ê bi hinek çalakî rabin. Berovajî nêrîna Enekesê nêrîneke din heye, ew nêrîn dibîne, got şermezarkirin ne bi xwe pêşandan û kombûnan dibe. Lê divê aliyên Kurdî di vê rojê de rêkeftinan li gel hev bikin. Şermezarkirinê we jî ne bi rojê wê dawê de ne bi ahengê dawî tê ne bi festîvala û komcivînan dawî tê bi yekrêziya Kurda em kanibin vê peymanê têk bînin yani. Tevgera ciwanên Kurd jî wê giringiyekê bide salvegera rêkeftina Sykes-Picot û biryar daye got di vê rojê de çalakiyekê bike. يوم وقت تفقرا جواني كرد ما بانكك درخست انه چاردي ما هي الكولني ام بشجيريا ويدقرن وهفالي محموية بجدار ببن لبلي الهريمة كردستاني جي روجا سيزدي ما هي روجا ايني البارك عشان در ساعت بينجي ايفاري ام وقت فستيفال كمازن چيدكن. Rêkeftina Sykes-Picot di sala 1916 de di navbera Mark Sykesê Brîtanî û George Bicoyê Frensî de hatibû imzekirin û di encamê de Kurdistan di navbera çar dewletan de hate parçekirin. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê direwşeke taybet de derbas dibe, Kurdên Rojavayê Kurdistanê wê giringiyekê û taybetmendiyekê bidin roja sedsaliya Sykes-Picot. Ji ber vê yekê Kurdên li Rojava û yê li Başûrê Kurdistanê û li Ewropayê wê bi giranî wê rojê şermezar bikin. Eşitî şêr û daw. Hewl